romana me çiroki me he qedexe kirine. Yani çıkacı Pürtük hebin he milletê me zêdê wana nikare bixwîne mêjiyê xwe da bihelîne liviya ser sînemê derxe têxe fîlm. Em çi niha dimêjin, êsa bêjin, em niha çi dimêjin? Em realîta xwe dimêjin. Ya çi hatiye serê me îro, yan jî 10 sal berê çi hatiye serê me em ser wiya difikirin û ya derdixin derva. Vê heftê mêvanê bernameya me derhinerê ciwan Yaqûb Tekîn Tangaç e. Ji nivşên wê sînemagerên Kurd gelek derhinerên wek wî hene ku ji bo siberoja sînemaya Kurdî hêviyeke mezin didin me. Yaqûb Tekîn Tangaç yek ji wan derhinerên kurtefîlman e ku heta niha bi navê Azad, Kapsûl û Polîstan sê kurtefîlm çêkirine. Fîlmên wî tevlî bi dehan festîwalan bûne û gelek xelatçî wergirtine. Li gel derhiner Yaqûb Tekîn Tangaç li ser kurtefîlmên wî sînemaya polîtîk, akter û aktrîstên Kurd û siberoja sînemaya Kurdî mehepevînik çêkir. Yaqûb Tekîn Tangaç sala 1980 li Bakurê Kurdistanê bajarê Agrî hatiye dinyayê. Xwedina xwe ya Zankoyê li Wanê di bêşa kîmyayê de qedandiye û demekê mamostetiya kîmyayê jî kiriye. Bi meraq û daxwaziyeke xortane dest bi karê sînemageriyê kiriye û 3 salan di bin banê saziya nivîskarên senaryoyê de perwerdehiya nivîsîna senaryoyê wergirtiye. Li gel senarîstê navdar Hüseyin Quzû 2 salan di projeyekê de xebitiye û paşê jî li Akademiya Sînemayê ya Mezopotamya nêzîkî 4 salan tevlî xebatên sînemayê bûye. Demeke dirêj li Akademiya Sînemerkezê de li ser kurtefîlman perwerdehî daye sînemagerên ciwan û heta niha jî ev karî wî berdewam e. Zanîngahê de wexta me dixan hin hevalê me hebûn wî çaxê VHS hebûn, VHS kaset. Danîn fîlma dixistin henderê VHS li wana wan kaseta jî cînara belav dikirin li wî aborî pere tol dikirin ser wî dixandin ez tevî wan bûm ve bi rastî min jî bi wan re temaşe kir zaf xweşa min çû ama ser wî hindik me dergiya da navê fîlma hîn bûm navê derhenêra hîn bûm li me zêde fîlm temaşe dikir wexta zanîngehê de min bêşa kîmyayê dixand ama li wextê zemanê min dima min fîlm temaşe dikir hem wêlî de ji pere me re danî êsa hîmê navê derhenêra bûm dest pê ew kir ez vanê bûm dixebitim min dî ewa têra min nake min got ez gorî nav xîncê temaşe tinê nav da bûm gerî teknîkî olarak min ewa xwelda dayîna xwelda İstanbulê hatime bira sal ez hatim jî qe nesekînim çûme Senaryocular Derneği hebû Sender çûm gora dest pê kir dersa senaryoyê helda êsa ez pê meşgûl bûm ser fîlma. Degir nayve malkerin. Makine mekane wedi. Süperhand. Çevşkan. Yekem kurtefîlma xwe bi navê Kapsûl sala 2013 temam kiriye. Berî ku dest bi keşana fîlmê bike,
bi senaryoya vê kurte fîlma xwe ji Festîvala Yilmaz Guney a Batmanê xelata senaryoyê wergirtiye. Kapsül jî min evê de li internetê de welatikî îsa hatibû qetilkirin ji wê kapsûlê de. Zef me ajansa da gudarî dikir, hero li memleket li welatê me hin kes ji wê kapsûlê de hatin kuştin. Lê me ew li van dera nedîbîst, hindirê xebera da li ajansê vê derê nehatine eşkere kirin. Ew dilê min de bû gulek. Min ku vîdeoya bi rastî bi wê kapsûlê ve mirovê welatî ku hatî kuştin min temaşe kir, zora min çû. Zaf zora min çû. Ez ser rûniştim axivîm, fikirîm. Min çîroka xwe dest pê kir kî bi wî welatî hatî kuştin bi dengî wî heta vira were. Ser wî ez xebitîm. Kapsûl çîroka du birayane ku li Amedê piştî çalakî û xwepeşandanan kapsûlên gazê kom dikin û wek xorde difroşin. Bi çîroka kapsûlê derhener Yaqûb Tekîn Tangaş li ser paşxaneyeka polîtîk fîlmekî naîf lê têra xwe jî dijwar pêşkêşî cîhana sînemaya Kurdî kiriye. Wexta me kişan derfet tune bû. Me şerê 2011 û çavi dest pê kiribû. Li welat rehatî tune bû. Me wê nerehatî de kişan ew kapsûl. Navbera di roj nîva de stera bêjim me kişan. Lê senaryoyê 30 sayfeyê zêdetir bû. Ev di roj nîva da bi dilê min hate kişandin. Ew hindirê min de ma. Min erê senaryoyê zaf serxewitîm. Min mêjiyê xwe zaf ser wî êşand. Lê belê wexta kişandinê tu bêjî rehatî derketan ji bo min derneket. Hem ser derfet wî tune bû hem li yalî aborî da kêmasî hebû. Hevalê ku kapsûla dixewitin giş amatör bû. Ez jî fîlma min e nû bû. Serxewitim ji hani dîsa jî ku kapsûl derket û çayî rastî ew ê hat. Gezî, hereketa gezî dest pê kir. Hem her çi qasî bi dilê min çê nebe jî wî wextî gelek festîvala geriya xelat jî girt. Axirî hani kula min gihîşte en azından wan temaşevana derdê min gihîşte wana. Du agrip da bine, zu. 18'den bağlı ekipler. Lider saldırı 970. Yaqûb Tekîn Tangaş li gel derhenera ciwan Çîdem Gulçîçek kurtefîlma xwe bi navê Polîstan çêdike. Ev fîlma ku senaryoya wê Aydî Yaqûb e welatekî tirsnak nîşan dide ku ji serî heta binî bi Polîstan hatiye dorpêtkirin. Bê tekst, bê senaryo me kişan. Ew jî derfetekî zor bû. Li tiştekî rastî me karakterê xwe hilda xiste atmosfera bi rastî me êsa kişan. Me tiştek ceriban. Li vira li Stenbolê Taksim meydana Taksimê qedexekirî bû. Ser wê rûniştim me guhem çi bikin. Ew jî Kurmanc e, karakter me Kurmanc bû. Yê biçûya jî de bixewtiya. Li wê rojê ew rêgî hatibûn ji polîs hatibû girtibû. Karakterê me çabiçûya îşê xwe, karê xwe. Me ser wî difikirî me hevalê xwe me kamera xwe hilda me xwe kişand. Dîmenê jî me xwe kişand. Derhener bi vê fîlma xwe dîmenek zelal ji tirs û xofeka mezin nîşanî me dide ku di jiyana rojane de li seranserê Tirkiyê van salên dawî peyda bûye û mirovan neçarî berxwedanê dike. Polîstan ji bo rêveberiya otorîter û zilma dewletê ya ku her roj kolanan tê meşandin rexneyeke dijwar e. Em pê karakter çûn artık çi hate pêşiya me gu wî atmosferê xwe da
derxist kişan. Ev tiştekî sa derketlere lê aliyê teknîkî de pirsgirêk bû me nikar bû deng ji xwe re bibire. Hevalê me bihata girtin me se bala polîsa nêkişîn me dizîka bihate kişan îzna me tune bû. Tiştekî sa derketler var. Lê ji bo min ew nîne hani bi rastî ji wê îstikrarê de devamkirin meselê ne tiştê cuda jî diceribînim xweşa min yani keşf hez dikim tiştekî nû keşf bikim. Yakup Tekin Tangaç sala çûyî kurtefîlma bi navê Azad çêkir û pisaya vê filmê navê wî cîhana sînemayê de belav bû. Havîna 2015 li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê şer û pevçûnan careke din dest pê kir. û demeke dirêj li bajarên wek Cizîr, Nisêbîn, Amed û Hezexê derketina kolanan hate qedexekirin. Çîroka vê filmê li ser qedexeya derketina kolanan e. Azad di malê de girtî maye û neçare ku bilêxistina erbanê, çêkirina bajarên maket, bi qelemên rengorengo û xwedîkirina kevokê ji sibê heta êvarê di malê de bi tena serê xwe bimîne. Nasıl zım kadar نیست. Nasıl? Ay! Hevalekî me hebû ji Vanê hatibû İstanbulê. Xwe dixebitî kurî hindir dabû. Lê kurî jî enstrûman lê dixist cînar çima nerazî bûn nedihişt. Qedexek kiribû wê enstrûmana xwe jî bilîze. Gede hindir da kurt mabû. Gunê me ew gede de hat. Min ew gede dê piçûktiya me hate bîram. Yani piçûktiya min ez wexta min dişime dibistanê ez welat dûr me dixand. Ji eyda da melek diçûm mala xwe ez wî qatê xanîkî sê çar qatê tek tenê dimam. Nîska heftekî deh hefte ez tek tenê nav wî duvara da diçûm dihatim. Wî gedî wê dema min anî bîra min. İja min ewa çi kapsül hilda pêşiya xwe serfikirim. Min ewa wena hilda pêşiya xwe ez serfikirim. Min çîroka xwe sa derxist. Fîlm berî ku di Festîvala Stenbolê de bê nîşandayîn li ser înternetê hat belavkirin û di sê rojan de ji aliyê 80,000 kesan ve hat temaşekirin. Her wiha tê zanîn ku îf İstanbul yek ji wan festîwalên herî giring yên Tirkiyeyê ye. Wexta kapsül polîstan ez serxebitim dilê me de kêmasî hebû. Hani merî li kaxiz teksta xwe dinêre û çêkirinê dinêre ez bawerim sedî şêst bi dilê xwe hat çêkirinê ew fîlmê me dinê. İja ew dilê me de bû kul me got ez fîlma nû çêkim ez êsa bikim sedî sed bira dilê me de rehet be û wekî dinê jî tiştekî nerin derê jî ew mühim nîne. Ez bû wî ser zevxewitim hem teksta wî jî zevxewitim ser teksta wî jî hem ser seta wî jî ez zevxewitim. Wexta me kapsül polîstan dikişan derfetê me tune bû pişta me hinekî tiştê din hebû gorî me zû xeles kira qedexe hebû cî ku me dem de dikişan. Lê vir da em dilê xwe bû min zû nekir heta sehenê da min dilê xwe ça lîstikvan ez oyna jê hildim ez sekînim. Hin caram sî cara me ceriban. Sî pênc cara me ceriban. Du cara da me hine wenêcim du cara ceriban. Lê êsa ez ser sekînim Azad li tiştekî profesyonel deket wan filmê de min cuda derket. Ne tiştekî giring e festîval bi xelat bide te bi me re tiştê giring tiştê ku te dilê xwe çêkir derxiste eşkere kir ew temaşevanê ku wiya temaşe dikin bi tiştekî bi mêjiyan ve derxe derva. Bi ser ew nav ku temaşe dikin ser bifikirin bi xwe tiştekî li wî wenê da wî çîrokê de bibînin.
Di filmê de Mehmed Weysî Aq, Ango Azad him bi akteriya xwe him bi xeyalên xwe yên zarokane bala bîneran dikşîne. Gülistan Sarbas jî ku em wê ji gelek kurtefîlmên Kurdî nas dikin, bi akteriya xwe ruh û can didê karaktera sosin. Ez dara razam xewtîme min perverdeya wî daye mamostetî kiriye. Tezaroka bigota rol bike zor dibû, nikarbû çêbikira. Min her tiştekî nota merî bilîze çêkir. Ez mînakî bidim. Azad li sahnê da gorî kibrîtê here bigere her derî, başê bibîne derî. Ku min digot Azad tê herî vira bigerî, zor dibû. Azad nikaribû rol bikira. Min ça dikir, min vedişart. Min digot ez ê kibrit min veşartiye, agir min veşartiye tê her bibînî. Tê bibînî ez ê dondurme ji te re bistînim. Tê nebînî tê min re bistînî. û çaxî rolekî bi rastî derdiket. Gêder xwe dilêst yani. Xwe dilêst. Zafê sahnê wî me aha çêkir. Lê zarara xebat tiştekî en zor e. Kolay nîne. Heta niha kamera nedîtibû. Pêşiya kamerayê hinek cara diwestiya hez nedikir were. Lê ku min aha dixiste nota tiştekî lîstikê xweşa wî diçû ew jî dilêst tiştekî ha derxist. Valla ez rojekî çûme Aikidoyê bu sporê. Yakup bûme telefon vekir gote Gülistan işte gote filme me heye. Gote belê. Gote tu bilîzî yani wextê te heye gote belê heye. û em hevdû min dît me xeber da gote temam ez ê bilîzim. Xwe hez dikim bu ser zimanê xwe tiştan da lîstikan da gote filman da bilîzim. Hoca gote tamam ve keşa yani me planek 27 cara keşa beli ev jid bixwazî bila filmamı pir xweş be û gote ew bila lîstik wan teatral bila neleyzitin min jî gote bila yani caran ez jî ew bûm ev jî ew bû yani zor e derhenekî zor e belê filmekî xweş çêkir. Ev zoratî filmekî pir xweş dekete evê da. Ya ev filma da imkanê Yakup xweş bû. Pişta filmê da sihû pênc heval hebû xwe bitin. û her tiştê me amade bû. Kamera, makyöz, her tişt hebû. Heval hebû, asîstan hebû. Me pênc an 6 rojan da ji xwe me xilas kir ev filme, kurta filmê. Ya imkan ez bawerim 8 filman da min lîst. Ev filma yani pir profesyonel bû. Her tiştî hebû. Yani Alexa, me pê Alexia kêşiya. Yani imkan çê nebe. Yakup jî belkî kamerekî piçûk da tê kêşa. Balê imkanê pir xweş bû. İmkanê pir xweş da lîstik wanan û hevalan. Ya baş bû imkanê wê. Yakup Tekin Tangaç bence Li gorî min Yakup Tekin Tangaç di çêkirina filmên sînema û kurtefîlmên Kurdan û di vêbêjiya xwe de zêdetir tiştên ku nayê dîtin ew e ku çîroka zarokên ku çîroka wan nehatine vegotin vedibêje. Di van her du filman de jî xala bingehîn ev e. Mînak ne çîroka zarokên ku keviran davêjin, çîroka zarokên ku li dû van zarokan bermahiyên bombeyên Gazê berhev dikin vedibêje. Ne çîroka zarokên ku qedexeya derketina kolanan bin pê dikin, çîroka zarokên ku ji bêgavî di mal demane û ji ber van qedexeyan zehmetiyên ku dikşînin vedibêje. Ji ber van sedeman ev nêrîna cuda li gorî min tiştekî giring e. Serkeftina van kurtefîlmên Kurd bi gelek sedemên bingehîn vegirê dayîne. Yekemîn, xwedî çîrokên gelekî xurtin. Bi taybetî gava mirov wan bi hin filmên sînemayê yanî wan filmên ku nakevin nava filmên Kurdan muqayese dike, xwedî vebêjî û çîrokên bibandorin. Sedema ku Yaqûb di vir de serkeftiye û bi van her du filmên xwe yê dawî ku gelek xelat girtin ev e, di hemû çîrokan de tevneke vebêjiyê û dramaturjiyeke xurt saz dike. Bi taybetî heta van demên dawî di sînemaya Kurd de di kurtefîlmên Kurd de ya girîng çîrok bû. Lê Yaqûb
çi di sazkirina deng, çi di sazkirina film bi xwe de, çi di zimanê vebêjî û dramaturjiyê de ve nêrîneke artîstîkanî ye. Ji ber vê yekê fîlmên wî di demeke kin de derketin pêş. Digel ku tenê du kurte fîlm kişandine, her du fîlman jî gelek xelat wergirtin. Ev him ji aliyê vebêjiya xwe, him ji aliyê zimanê xwe yê artîstîk bandorê li jûrî dike û di demeke nêz de xwe digihîne girseyên berfire. Geniş kitlelerle çok kolay buluşabiliyor. Yakup Tekin Tangaç roja îro li Stenbolê dijî û filmê xwe li vê derêcê dike. Lê berê qemereya xwe daya bajarên Kurdan û di sînemayê de terzeka polîtîk ji xwe re kiriye armanc. Daha jî qedexekirin her ser kurmanca kurmanc alî siyasî ve bile tê qedexekirin nikare derdê xwe, dilê xwe, êşa xwe ê ku hatiye serî derxe derva yan jî bigîje doğala bigîje insana. Ji bo wîya mêjî me min hêja wîya got mêjiya me ser niha dixebite. Hê em ew tiştê ku hatiye serê kurmanca, êşa ku hatiye serê kurmanca hê nû ye, germ e, merî kurmanc nikarin ku vîya siyasî derxine derva sîneme dike arî. Mêjî me jî barike ser wî hez dike vîya derxe derva bigîjine millet bêjin hal me da eva hatiye eva tişta tê serê me. Ez bawerim loma mêjî me vî demî helde de dixe film. Oh, tu Spider-Manî? Bes min nazanî. Bes Spider-Man neyekî te nevêreke? Malo. Em biçin pişxanî. Ji bo wî sînemaya Kurdî roja îro xwedî derfet û pêşketineke gelek mezin e. Her çend şert û mercên Kurdan têra xwe nekemilî bin jî, Kurd di sînemayê de xwedî berhemên baş in. Li gor wî ji her çar parçeyên Kurdistanê zêdetir filmên realîst tên çêkirin û îro sînemagerên Kurd çîrok û sêrpihatiyên xwe nîşanî cîhana sînemayê didin. Niha çîrokên niha têne çêkirin têne kişandin çîrokê realîstin. Yê niha xwe tê serê me em derdixin çê dikin. Em hê nagîjine xeyalê xwe. Em mêjiyê xwe ser mêjiyê xwe hê zêde nafikirin. Çima rastî niha qedexekirina Kurd, qedexekirina ziman eva merve astengî dike, çîroka jî astengî dike. Ê ku tu dibêjî ku ev ne rabin yê çabe hani tiştekî rindê derê dünya sinema dünya weleta ça gihiştiye ez bawerim ya kurbanca dîsa çêbe. Rojek êsa were ku pirsgirêk yalîkî da wexta pirsgirêk hebe qedexekirin hebe mêjiyê merve daha rind dixebite, daha li wî ewî da merî çîrokê daha baş dikare derxe. Ku qedexekirin rabe zamanekî her tiş fire bibe ji kurmanca ra ez bawerim dîsa filmê nebaş filmê hê çîrokê nebaş werne kişandin çima li ser dîroka sînema Kurdî ye pêşiya me dîroka sînema Kurdî hê çê nebiye ku çiqa çê biya merî ser aqa dikarerin ava bike ez tiştekî ha bêjim niha ez bawerim Yılmaz Güney li dünyayê biya niha film çêkira pêşiya me biya ev tiştê ku tu dibêjî 20 sal şunda çîrokê ku em bikişîne yê daha baş hatine, daha teknîkî, daha zimanê ku bi dünyayê gişk were qebûlkirin bihate kişandin.